Êrîşên artêşa Tirk li ser kantona Efrînê ji destpêka vê hefteyê de zêde bûne. Di nava çend rojên dawî de topbarana bi çekên giran navenda bajarê Efrînê û hejmareke gund û deverên din kirin armanc. Şêniyên gundên sînorî ku êrîş zêde bi ser wan de tên, ji kemîreya me re axifîn û helwesta xwe nîşan dan. Em amade ne em şer bikin. Ne nû li ser vê şer li ser ew ê YPG YPJ tenê ye. Taban li ser miletî jî dirêsê cî ye. Em ê li kêlek miletî xwe bişkin ew YPG YPJ bişkinin û çi ji me lazim e jî em ê biqedînin. Ge ji nehê manewî ye jî ge nehê sîlahê ye jî em gî amade ne ji sîlahê re. Sozdar Elî rûniştvana navçeya Şiyê ya Sînorî dibêje gelê Efrînê ji gefên Erdogan natirse. Û em ê bertek nîşan bidin li hember dagirkeriyên Tirkiyê û li hember Erdogan tu carî tehdîdetê me te me zeîf nexînê û tu çiqa tehdîdeta bişînê tu çiqa di ragihandinê û tu derkevê û tu bibê ez kê Efrîn tune bikim, gelê Kurd ez kê tune bikim tu carî em vê tiştî ser xwe qebîl nakin û em zêdetir xurttir dibin. Heman helwest rûniştvana bi eslê xwe Ereb Yuksel Abdullah jî nîşan dide. Û em amade ne. Em ê li hember gênde bisekirin heta nuqtekek xwîn di cismî me de heye. Em kok jê natirsin û me hesabî xwe kiriye û me der kiriye. Erdogan bi xwe ketî vê heyecanê xêr e li enî Kurda piştê gênde şikandiye. Welatiyê bi navê Welîd Dingilî jî dibêje ew ji her êrîşekê re amade ne û dê xwe biparêzin. Miletî Efrîn gîştî merhelokê kane li hember dijminî xwe biskine û dijminî hemberî xwe bişkîne. Xêr e heft sal in e miletekî di hîsarê de tehmil kirî û miletekî hatî perwerdekirin him siyasî û him jî eskerî. Endamê trafîkê jî ku li rêyeke nêzî sînor li ser karê xwe bû wiha got. Jinê yanê qezîfa topa topa davê gundê gundî me derdorê gundî me davê vê gundinê nahiyê me lê ema tu carî em jê yanê em ê li ser korî xwe ne wek we dîye em ser korî xwe cedî ne û em ji teng û topê wê jê natirsin yanê em ê heta yanê nefesek heta xwînik di me de em ê li ber xwe jê bidin yanê milo nebê meselen ji me ve nêzîk e Na me hazirtiyê xwe ji ji êrişên êrişa re kiriye, me hazirtiyê xwe ji ey hicûm re kiriye, em her deqakê hazir in û em misteed in ji bo em dîfaî welatî xwe bikin. Di dema ku êrîş û gefên artêşa Tirk didomin, gelê Efrînê ji gundên rastî topbaranê tên namaya xwe vegotin, Em ê li ber xwe bidin û Efrînê bernadin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.